Rabbul Alem bijîtin li kulli imri'in minhum yewmeizin şe'nun yugnî. Di wê rojê de hemî kesek yî mişxul e, yî mijîrî karûbarê xwe, şorê dixwe, kiryarê dixwe, herê ez ê debî dercim, debî nacih bim, erê ka xêrên min, erê xêrên min, min çi xêr kirine. Yanî hesabatê dixwe dike, fikira xwe diketin. Aha yanî hemî hêwî û reca wê roja hinde qurs û zexm, wê roja hinde tirs, tirsinak, yanî ew roja kes xwe li kesê nake dixwendin wê rojê derbiçîtin. Be nexweşiya wê rojê gel îmandara, be tirsa wê rojê belê gel îmandara ewa ew roje ew roja ku pêxember selat û selamet Xuda ser min kes xwe li kesê nakete Xudan. Pêxemberê Rabbul Alemîn xwe li kesê nakene Xudan. Pêxember jî sallallahu aleyhi ve sellem wê rojê dibêjin nefsî nefsî. Allah! Çi rojeke, çende bi tirs ew roje, çende bi zehmet ew roje, çende qurs û sengîn ew roje ku pêxemberê Xwedê selat û selamê di Rabbul Alemîn ser wan bin, xweş me nekene Xudan ew jî wekî me bêjin ey bêjine me ew wellahî ew ro bes nefsî nefsî ye, bes nefsa min rizgar bî, qurtar bî, efleh min acî bî, min şola bi kesê nîne gelê îmandara. Allah! Ew roje çende nexweş e gelê îmandara. Feqet dihêne ser kê? Feqet dihêne ser mirovê mirovatiyê, mamostayê mirovatiyê, mamosta û pêşeng û qudwê me, mamostayê dilsoz, mamostayê xudan izzet, mamostayê xudan behremend, mamostayê yanî yanî xudan Heme qedr û qîmet ew jî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ew roje heme pêxemberan û heme beşer bijîn nefsî nefsî. Ew rojê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem diyeke deng beramber Barî Teala beramber ummeta Xwedê bijî ummetî ummetî Allah bo dilsoziya wê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bo rehmi wê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem Bo bo yanî mewqîfê we beramber ummeta we dibêje ey Rabbê min ummeta min ummeta min ew rizgar ke. Ey ey Rabbil Alemin ummeta min xweş be. Ey Rabbil Alemin ummeta min nacih ke. Ey Rabbil Alemin ummeta min eziyet nede. Ey ey Rabbil Alemin ummeta min afî ke. Ey Rabbil Alemin rehmê bi ummeta min ke. Ew dibêje ummetî ummetî.